Silav êvar baş, roj baş, hevanno hêvîdarim herkes baş e. Vaye doweşanekê nû ya zindî de em bi hev rane, îro mîvanê min Burhan Erdem e, rojnameger. Em ê pê re encama konferansa netewî a li Rojavayê Kurdistanê nîqaş bikin. Encama wî çawa deng veda hem di qeda nav netewî de hem jî li cem dewleta Tirkiyê, li cem dewleta Sûriyê bi rêveberiya Heteşê. Ka em binêrin kî gêj bîye, kî dixwaze har be, kî nikare har be. وصل هيسان mesele. Burhan merhaba bxêratê. Merhaba işler Bedran. Stev temaşavan sılav dikim. Hêvîdarim başî. Baş e ya, baş e şopînin ya. Çawa ye hestekî çawa çêbû li cem te wextê ku te Ya kongre ez net gelekî kêfxweş bûm Bedran yani. Yani ez evê tabii konferans gelek kes li benda evê bûn yani. Li benda kongreyê ne? Kongreya ku bi 27 Sibatê re bi daxuyaniya rêberê gelê Kurd Rêz Abdullah Öcalan re ketibû pêvajoyekê herkes xwe dabû benda encama wê yekê hê jî xwe dane benda encama vê yekê lê di vê navberê de gelekê civînên wisa girîng e pêk hatin yek ji vana bû yani ya Rojava ez û tesîra wê gelekî heye li ser civakê yani ez ji medyaya parvekirina civakî hinekî dişopînim yani ewa wê tesîra wê li ji alî psîkolojîk ve wisa ew dayê destpêkirin. Hin kes xwe giran dikin li dij derdikevûn dibêjin nage ji tiştekî wekî ku wê tiştekî bi dest nexin hinekî wisa dibêjin lê pêkhatina vê yekê vê konferansê û daxuyaniya encamê wê encamnameya wê yani yani heta gelekî niha girîng e. Ji tê ya hezkirin de jî ez dibêjim yani Kurd ji tê yani ji Bakur ez bêhtir dişopînim li Bakur kêfxweşiyek heye. yani bi qasî ku em dibînin heta niha pêvajoya ku hatiye destpêkirin bi peyama 27 Sibatê re yani Kurdan heta niha ji bilî karê tu zirar nedîtiye. Hem êrişên dewleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê sekînîn di qeda navnetewî de meşruiyeta Kurdan cardin hat rojevê li netîwek bî pir berfirehî behsa Kurdan hatê kirin di ser Sûriyê re. Belê. Yekbûna Kurdan qet nebe dest pê kir. Em nebêjin temamî çêbû. Lê ewa wê jî heye ha yani bedan tu gotin biborîn bi gota te birêk yani tesîra wê tu li evê dinêre di heman demê de ji bo Rojhilat li Holandayê me ewek dît konferansek dît gelek alî hatin cem hebdû Rojhilat gelekî girîng e ji xwe di vê pêvajoya em teîra derbas dibin de û wekî dinê jî tu evê dibîne tesîra wê li başûr dibîne yani bi vê pêvajoya re bi vê daxuyaniya bi rêza Öcalan re girêdayî li başûr hatina cem heva Kurdanê heye civînên wanê ji bo yani yeneke û pedeke civîna wana ji bo amadekirina hikûmeteke nû heye hikûmeteke nû hazir dikin di wî warî de pêşketinekê em dibînin yani wisa bi giştî di nava Kurdan de wisa pêşketinek heye yani heyeteke ji Bakur niha li Rojavayê heyeta siyasetmedarên Bakur yani tu evê dibînî yani wisa tevgerek heye û di vê tevgerê de jî em giş wê yekê dibînin yani wê tesîrê dibînin tesîra vê daxuyaniya bi Rêz Öcalan pêvajoya em ketinê. Tabii wextê ku em kongrê binirxînin wê konferansa netewî ya li Rojavayê Kurdistanê elbet hinkê masî jî hebûn. Hemî partiyên Kurdistanê nehatibûn vexwendin yan jî hatibûn vexwendin jî tevlîbûn tam çê nebû. Bi dehan partiyên Bakurî hene mesela ji bilî Min DBP û Dem Partî me partiyên din nedîtin. Gelo dibe ku ev konferans destpêkek be lê pişra kongreyekê netewî a berfirehtir çêbibe û hemî partî tevlîbin. yani ew xuya dibe ya kongreyeke ewek hebû ji xwe biryareke bi vê rengî hebû yani tê bîra min beriya konferansa Lozanê hebû beriya du salan bû li wê derê dihate gotin yani encamnameyeke wê hebû yani ji bo yekîtiya Kurdan pêk were hemû perçeyên Kurdistanê di nava xwe de pêşiya kongreya xwe amade bikin kongreyekê amade bikin di vî warî de dest bi xebatan hatibû kirin û piştre jî bi giştî kongreyeke neteweyî were pêkanîn ez di wê baweriyê de me ku berê me li vê yekê ye
yani beveke ve em diçin yani. Başa. Em Riyame yani. niha êdî xuya ye Kurdan biryar daye ew ê komîser hev bibin, ew ê li hev bicivin, ew ê daxwazên xwe bikin yek Beni. hem li cem Sûriyê hem li cem Iraqê û hem jî li cem Neteweyek bûyî. Niha di kombûna Kurdan de rola kîjan dewletan wisa berbiçav bû? Em zanin Amerîka li herêmê bû hem Beni. ji bo çavdêriya Fransa gerek emin hoş bir neke. Fransa li herêmê bû. Beni. Rola İngîltere pir xuya nake. Mîna ku İngîltere zêdetir li cem Heteşê ve ew çawa ye İngîltere çima wisa bêdeng e? Gelo li cem Ya Kurdan cî digire piştgirî dike pêvajoya em nabînin Burhan. yani mutlaka ve berjevendiye xwe biparêzin yani wê hene yani. Mirov gava Lebnanê berjewendiyên wê hene li Kurdistanê li gorî wan berjewendiyan tevdigere. Lê tişta İngîltere kir ku herkes li ser wê yeke yani ser vê dîtinê yeke heteşe kir heteşeya îro. Hı hı. Yani rêv û rêbaz nîşanî wê dan û perwerde kir. Yani İngîltere li vê derê di pêvajoya Sûriyeyê de me İngîltere kêm dît lê di binî re bedran İngîltere xebateke gelekî mezin meşand. Wê were bîra te evanê di pêvajoya şer de ew kesên ku diçûn ew birîndar ji bin kavilan derdixistin. Dî bîra te cenaze derdixistin. Wanê me ji wan re digotin kask spî wane. Rast Dî e. bîra erê. Ew di wê pêvajoyê de İngîltereyê heta îstixbarata İngîltereyê yani MI6 ev yek çêkiribû organize kiribû û xebatkarê wê sereke jî vê dawiyê hate kuştin li Stenbolê. Hı hı. Yani wekek nûçeyeke Kurd wisa di çapevînê re derbas bû lê ew îşaret bû ku çawa İngîltere li Sûriyeyê xebatek meşantiye ji binî ve xebatek meşandiye. Yani ew gelek mirov derxistin ji wê derê mirovên ku karibin bi wan kar bidin kirin û vana paş re vegerandin Sûriyeyê. Yani Hı ev hı. yek kêm hate bihîstin, kêm derbas bû lê vana anîn bêtir li Tirkiyeyê perwerde kirin. Li Iraqê perwerde kirin û vana paş de şandin. Ev kesên hanê jî yani pêşiyê de wê pêvajoya ew Tirkiye digot Eğit Donat. Yani hin kes anîbûn perwerde dikirin û çek didan wan ji bo ku li dijî rejima Esad şer bikin. Di wê pêvajoyê de tabî fikrên İngîltereyê hebû lê İngîltere zilamên xwe ji Sûriyeyê neqandin Hı hı. yek û yek wan anî perwerde kirin. û vana li herêmê gelekî jî aktif bûn. Yani gereke mirov rola İngîltereyê ya ez bêjim têkbirina rejima Esad ji vê alî ve fehm bike. Lê ji bo Kurdan İngîltere yani xwediya helwestekê ye bi destê wê bi dîtina wê ev yek hatiye kirin. Yani ji peymana Sykes-Picot ve gava ku mirov lê binêre yani perçebûna Kurdistanê bi vî awayî û derxistina van dewletan weke dewleta Iraqê, dewleta Sûriyeyê bi destê İngîltereyê pêk hatiye. İngîltere her wiha di wê dema xwe de li Îranê jî gelekî nava xebata de bû. Yani li Îranê Fransa gelekî hate dîtin lê şîrketên wê yên petrolê li Îranê geleke xwediya tesîreke mezin bûn û heta vê pêvajoya dawî jî yani di van salên dawî de jî têkiliya wê ya bi Îranê re her xurt bû. Ji vê alî ve gava ku mirov lê binêre yani ew İngîltere xwediya rabirdûyekê ye rabirdûya ku vê herêmê bikaribe li gorî berjewendiyên xwe bikar bîne. Ji bo Niha Kurdan ji wê fikrê we hebî yani. piştî vê konferansê du helwestên ku aciziya xwe beyan kirin hebûn. Yek ji Heteşê hat, yek jî ji dewleta Tirkiye li ser navê dewleta Tirkî jî Hakan Fidan axivî wezîrê karê derve. Her duyan jî di paralelê hev de daxuyanî dan, aciziya xwe beyan kirin. Çima yekbûna Kurdan her du aliyan aciz dike Burhan? Ya
ve hêze yani yani Kurd ji berê xwe berê hêzeke Kurdan hebû li vê derê. Heta hêza wê bi ser ya HTŞ diket. Mijarê niha bi vî awayî bi vê yekbûna xwe hêza Kurdan duqat bûye. Ev bi hêzbûna Kurdan wan diêşîne. Yani hînê ew mantixek li Tirkiyeyê heye ez dixwazim hinekî ser wê rawestim. Niha ew ê de li ser medyaya parvekirina civakî jî hinek dîtinan dibînim bi vê konferansê ve girêdayî. Kurd li Bakur bêtir medyaya wisa alternatîv, medyaya civakî dişopîne ji ber ku medya hemî di destê AKP'de ye ew elmandineke me heye yani fêrbûneke me ya bi vî awayî heye hîn bûne yani vê medyayê bişopînin. Di vê medyayê de jî gelek kesên Tirkperest hene. Ew ji xwe re dibêjin ulusalcı. Yani ulusalcı ji bo ji xwe re nebêjin millî. Millî tedî ew bû yani millî ê ku ji dema borî ve ji dema Osmanî ve ê ku padîşahtî diparast ji wana xwe weke millî îfade dikirin hê jî bi wî awayî xwe îfade dikin yani wanê ulusalcı jî yani ulusal ev gotinek bû hatibû çêkirin li Tirkiyeyê ji bo dewsa millî hatibû bikaranîn evana jî xwe bi Atatürk ve girêdane û vana tirkîtiyeke gelekî tund bi înkara gelên dinê didin pêş. Vana niha di vê medyaya alternatîv de di vê medyaya dijberiya AKP dike de gelekî serdest in. Hinekî dibin tesîra vana de dimînin yani ji ber ku em vê medyayê dişopînin. Tabî gelek ez dibêjim medyayê gerek mirov Twitterê bi taybetî navê niha bûye X bêtir derxe pêş ku gelek Kurd vana dişopînin. Yani ev jî çi ye? Yani vana wê dîtinê çêdikinê bi hin kesan re tabî kesê ku ez gelek mirovan tenzîh dikim ji ber vê yekê ku ev yek gelekî di dijberiya Tirkiyeyê de ye. Yani daxwaza Federasyonê ya Kurdan, daxwaza xwerêvebirinê ya Kurdan di federasyonê berde daxwaza xwerêvebirinê ya Kurdan weke tehdîteke li hemberî Tirkiyeyê dibînin û dixwazin vê yekê jî ew bikin yani weke xeyaleke gelekî dûr û dirêj be yani ütopyayek be ku wê Kurd nikaribin xwe bigihêjin lê wisa jî nîşan didin yani weke tiştekî gelekî mezin e û wê Kurd tu carî xwe nikaribin bigihêjînin vê yekê wisa dest nîşan dikin. Lê tabî ew yani gereke mirov bêz yekê bizane be xwerêvebirina Kurdan ne tenê li Sûrî li Tirkiyeyê jî li pêşiya me ye. Yani divê di yani di daxuyaniya vê dawiyê ya ew ê de hebe ya PKK de hebû li ser yekê gulanê daxuyaniyeke wê kete rojevê yani ji îro bi taybetî min gelekî li ser gelek malperan dît Hı hı. li vê de tiştekî dibêje yani em pê dihesin ku PKK ev vê pêvajoyahanê daye dest pêkirin gihandiye merheleyekê û civaka xwe yani kesên pê re ne civaka Kurd Bakur bi taybetî ji vê yekê re amade dike. Ji vê pêvajoya re amade dike. Çi ye? Çi dibêje? Dibêje bê aştî û bê demokrasiyê yani ew çareserî pêk nayê. Yani Hı hı. çareseriya pirsgirêka Kurd bi demokrasiyê dikare pêk were. Wî awayî yani belkî tişta herî zêde ji vê derê mirov derxe ji vê daxuyana wê derxe ev e yani ev mesaj e. Ev mesaj ji salên nod û sisiyan vir ve ye di devê Kurdan de ne di devên siyasetmedarê Kurdan de ye ev dîtin yani. Pêkanîna demokrasiya li Tirkiyeyê, li Tirkiyeyê bê demokrasî, Tirkiyeyeke bê demokrasî çareseriya pirsgirêka Kurd nîne, nikare pêk were. Bi vî awayî ev dîtin yani her heye niha weke mirov dikare bêje retorîk jî di tevgera azadiyê de ev dîtin her hatiye parastin yani û di vê daxuyaniya dawîn ya ku Rêzojalan da zanîn de jî yani wisa eşkere kir de jî
مرۆڤ dibîne bediran ku tê de gelek ew gotin heye, gotina demokrasiyê, gotina pêkanîna ew civakek e demokratîk. Ji bo vê jî tabii ancak di aştiyek yani niha bêçekirin wisa gelekî dibêjin lê bêçekirin nayê wateya aştiyeke giştî ye. Yani bêçekirin tişteke bediran li cihekî gerek mirov deyne. Bêçekirin veguhezînek e, veguherîna awayekî ye. Awayekî têkoşînê ye. Yani propagandaya çekdarî rêbazek e. Vê têkoşînê bû û PKK vê rêbazê diterikîne. Yani Kurd vê rêbazê diterikînin. Ez wisa giştî bibêjim yani. Bi giştî Kurd li ser vê yekê xwe gelek kesan dîtinên xwe anîne zimên hêzên mezinên Kurdan dîtinên xwe anîne zimên li ser vê yekê giş bi vê yekê rene yani. Ev rêbaza hanê tê terikandin. Lê wê têkoşîn nexede yani. Yani temam belkî bi vê yekê re ew ez bêjim hin tişt siviktir bibin yani ji aliyê qanûnan ve weke terorê navê terorê li ser tevgera Kurd bî away wê hin tişt ji holê rabibin lê tiştekî dinê jî ev ê bêçekirin tiştekî dinê jî ji mirov re tîne ji Kurdan re tîne rê û rêbazê nû yên têkoşînê yani gelekî ez civaka Kurd bi giştî bibêjim gelekî li ser çekdanînê radiwestin yani wisa beden tu dibînî yani tu di çapemeniya me de di çapemeniya derve de di çapemeniya Tirkiyeyê de her tim çekdanîn silah bırakma nizamin çi falan bu awayê evek tê ya hin Kurdan re weke tiştekî çêbûye ew Kurdên ku dibêjim ew hin Kurd here lo yani xwe weke netewperwer nîşan didin û dibêjin bila ne PKK be çi dibe bila bibe. Hin Kurdên bi vî rengî hene yani. Yani ji bo PKK nebe desthilatdar bi wî away li dijî PKK ditekoşin û dikarin her tiştî jî bike ji bo vê yekêkirinê jî yani xwefirotinê jî ez wisa jî bêjim. Bana derketine dibêjin ew çekan deynin bê ku tiştekî bi dest bixin ma mirov çekan datîne heta niha jî ji we vana tam dijberiya wê daxivîn tiştê dijber digotin. Ev Kurd hene. Mirov varan yek tabi deyne aliyekî tiştekî dinê jî yani weke ku diqede her tişt diqede hîsiyatek tê çêkirin bi taybetî li nava Tirkiyeyê ev hîsiyat tê çêkirin. Tamam PKK çekan berdide û fesih dike û her tişt diqede. Lê tabii ew nebû rengî ye. Yani herkes vê yekê dizane. Ji Kurdan re tişta ku niha dibe bar dibe karekî girîng ew e ku rê û rêbazên xwe bi pêş bixin. Yani di aliyê têkoşînê de yani di daxuyaniya PKK ya vê yekî guranê de jî hebû. Tabii girîngiya jin û ciwanan di nava civaka Kurd de gelekî dizanin ku çawa bi tesîrên çawa dikarin tesîra xwe li ser civakê bikin jin û ciwan di vî warî de bang li wan hebû. Tabii banga îro jî li wan tê kirin ew e ku yani bi rê û rêbazên dinê vê têkoşîna ku heta vê merheleyê hatiye bidomînin. Wê bidomînin jî yani Yani merû meselê nana tabii ki merû meseleya berdana çekan, têkoşîna çekdarî merû ji rêxistinê re bihêre baştir e ji ber ku wan biryar da dest bi têkoşîna çekdarî bikin. Ew biryar didin dev ji têkoşîna çekdarî berdin. Ancak hedî heqê me em tenê li wan godar bikin. Çünkü em nikarin zorê li însana bikin û çima şer nakin. Tiştekî heqê me tune em tiştekî wisa bikin. Ancak di têkoşîna dewa Kurd û Kurdistanê de her Kurd divê xebatê xwe bidomîne. Bi kîjan rêbazî dibe bila bibe. Di derbarê pêvajoyê de yek ji karakterên esasî Sirri Sûreyê Önder di derheqê tenduristiyê wî de agahiyekê heye. Binê. Dixwazim hema parve bikim doktorê wî axivîne ber bi piştî nîvrê. Binê. Yani mixabin rewşa wî ber bi xirabiyê ve diçe. Hema dibêje rektora ji pêvajoyên tibî yê nexweşxeya Florence ew jê berpirsêra navî wî Florence Nightingale bê nexweşxaneyeke namdar e.
ez nas nakim ama çavlan çiftçi dibêje jaliyê nörolojik ve rewş her ku diçe xirab dibe yani jaliyê mejî ve ji ber vê yekê em hatin noxteyekê din aşkestinê jaliyê nörolojik ve refleksên mejî yên nexweşê me yani sıra süreye önder kêm bûye werîmîna mejî dewam dike têde ödem heye av kom dibe li ser mejiyê wî بله ew mixabin ber vê başî ve naçe refleksên pozîtîf nîşana de xwîna mejî diherike em hemû yani ev hemû nîşan dide ku metirsiyel şer li ser jiyana wî mezin dibe yani tehlike heye xeterî mezin dibe ber vê başî ve naçe lê em bi sebrin hemû tedaviya wî divê em ê bişopînin em ê bi sebir li bendê bin mesele ev e êdî ya ême em fêrî mirinê bûne Burhan aha bêjim aha Ya mirov berdikeve tabii yani mirov pê têşe tabii ki yani ha. mirov gibi ama Bele mizekê ha. li kelekê li ser aynı rûpelî yani Erê bîrayîna gerî le yani heye. Erê ya. yani em yani min wekek Ya netêlê ew ha bedira tu daha li bilê re mesela li Ewropayê li gelek deveran niha salvegera wê ya bîrayîna tevteleya Dêrsimê. Yani niha mirov yani eger tu êşa xwe vebêje tu êşa ew ê Kurdan vebêje gelek tiştene yani qetlîama ku li wê derê hatiye kirin niha îro jî hê de heşê wan zarokan de ye yani zarokê heşê zarokên Kurd de ye. Lê Kurdan têkoşîna xwe anîne merheleyekê gerek mirovêyekê bibîne di vê merheleyê de jî çek danîn heye. Yani ev nayê wê wateya ku ev têkoşîn bi dawî bûye min dixwaz taybetî vê yekê bibêjim. Yani gihîştiye hin merheleyekê ewek hat niha dihate gotin ji me re di salên nodî de gerîla diçin Apê Musa Musa Anter tê li Stîlîlê li gundê xwe ye gerîla diçin ziyareta wî tabii însan daaxivin falan salê heştê de ev yek pêktê. Tabii salê heştê de jî tabii ew taybetî jî di dawiya heştê de salê dawiya heştê de yani rojnameyên Tirkiyeyê bi PKK ve dagirtiye yani. Wisa gelekî behsa wan tê kirin û gelek tişt ser wan tê gotin. Jarê ew tabii di nava axaftinê de gerîlayek ji Apê Musa re dibêje yanî me ji sifrê dest pê kir û me aniye vê merheleyê ku hemî Tirkiye behsa me dike yanî. Jere Apê Musa jî jêr dibêjim heta ku me anî sifrê nizanim çi li me qetiya îjarê ew e yanî hin mirovan ev pirsgirêk anîne merheleyekê hin kesê dilê dewr girtire û hin nifşên dilê jî niha dewr digirin yani ev têkoşînek e û wê berdewam bike ev têkoşîn yani ez di wê baweriyê de me ku yani têkoşîn bûyîna netewe ya Kurdan gihaştiye cihêkî gihaştiye merheleyekê yani Kurd xwe hesibandina weke neteweyekê ya Kurdan ew rih bi Kurdan re çêbûye lê tabii ev yek li vê derê gereke nesekine yani gerek wê pêş bikeve. Wê pêş bikeve jî yani hinekî rehetî çêbibe yani ez di wê baweriyê de me ku wê pêşketinên gelekî mezin li Kurdistanê li çavperçeya jî wê pêk were yani. Daxuyaniya PKK çawa ku te bas kir balkêş e ku ez bînim ser ekranê ez hinek ji temaşevan re ji hevala re bixwînim mesela binêrin hevalno vira da çi dibêje bank beriya her tiştî ji bo şoreşa mejî û rêbaza jiyanê ye beriya her tiştî divê mirov zîhniyet şêwaza jiyana xwe biguherîne banga aştî û civaka demokratîk beriya her tiştî banga şoreşa zîhniyet û jiyanê ye yani xwe amade bikin xwe serî heta dawî biguherînin dibêje divê ev rastî pir baş were femkirin di xeta aştî û civaka demokratîk de dema guhertin û veguhertinan hatiye û vê pêvajoyê êdî dest pê kiriye çi qas li ber xwe didin jî wê tu kes nikaribe li dervê vê guherîn û veguhertinê bibîne rêbera po guhertin û veguhertina xwe ya şoreşkirî pêkaniye pekekî jî li ser vê bingehê guhertin û veguhertina pêwîst anha dijî di nav de ye yani li ser vê bingehê hemû gelê Kurd jin ciwanên Kurd
ve guhertin û veguhertina demokratîk pêk bînin, ev yek wê li tevahiyê Tirkiyeyê li rojhilata navîn bibe sedema guhertin û veguhertina demokratîk. Boran bala telê çend Öyle. cara her hevokî de behsa guhertin û veguhertinê tê kirin. Yani devleta Tirkiye çapemeniya wî her çend bibêje Tirkiyeyekê pêvajoya Tirkiyeya bê terör li cem Kurdan jî pêvajoya guhertin û veguhertinê ye. Wisa hatiye pênasêkirin. Hem yekê gulanê hem jî meha şeydan wê bibe wesîleya ku gel û dostên me di pêşengiya jin û jîwanan de guhertin û veguhertinekê bi vî rengî bijîn. Her hevokî de guhertin û veguhertin. û ez vê jî Öyle. bêjim berê herkesî heqeten hê pêvajoyê dest pê nekiribû, em li ser navekê diguherîn difikirîn Boran, em navek çawa li vê pêvajoyê bikin û binerin di vîdyoyê me berê de min navê guherîn û veguhertinê lê kir hê peyam tune bû. Çünkü wekî din çare tune ye. Guhertin ve Öyle. merû xwe biguherîne. Navê pêvajoyê xweş e yani. Belê. Niha gelek kes didî ew ê dipirsin. Yani ji me ji ber ku em rojnamevan falan bêvan yanî wisa nasê me, dostê me falan dibêjin yanî hûn niha ji me bêtir dibîzin, niha hûn ji me bêtir zanin, gelo ka çi dibe, çek danîne wê deynin falan bêvan. Piskadinê bi dotmameke min heye li Şemrexê Özlemê ji me Özlemê ji me digot ka tu çi vê yekê fehm dike. Bi çawa çekan deynin. Yani dikarin de ya ma dibe tiştekî wisa falan bêvan. Mesela tişta min jê re got ew bû yani Özlem binêre tê hê jî bitekoşe, tê here partiyê, tê li partiyê tê nava gel de be, tê gel organîze bike, ji bo dengê xwe bidin demê, tê nava wan de kar bike. Lê ev têkoşîn e ne wisa. Yani ev têkoşîn wê berdewam bike, wê hertim hebe. Yani ew tune ye di vê têkoşînê de çekdanî tune ye. Nexwe wê dem partiya dem wê hertim hebe. Wê gelek kes lêzê de bibin. Gelek kesên ku em nas dikin ji jiyana îlegal em nas dikin wê lêzê de bibin di vê pêvajoyê de. Çekdanîn wê rêbazeke rêyeke dinê veke di nava civaka Kurdan de di salê 2000 de destpêkek hebû. Mesela ew nizam wê were bîra te xwendevan derketin û mafê perwerdeya zimanê zikmakî ji xwe re kirin şiyar û gelek çalakî pêkanîn. Yani li üniversiteyan. Yani ez karim bibêjim bi hezaran ciwan hebû ji xwe ya jî derbeke mezin li ciwanan xist gelek ciwan ji di wê pêvajoyê de hatin girtin yani hê jî ciwanên di wê pêvajoyê de hatine girtin de di hepsan de zindanan de ne yani em girêkim vêya jî bîr nekin û gelek ji wan jî ji ber ku rê û rêbaz li wan hate girtin mecbûr man derkevin çiyê yani. Çekan hildin ji ber ku ew rêbaz li wan hate girtin. Niha ji bo vê têkoşînê rê û rêbaz heye, rê û rêbaz çê dibe. Yani niha ev têkoşîneke bi vê rengî dikare serkeftinan bixwara bîne. Niha em ew ê dibînin ev ji bo rêber Apo didî behsa ew ê tê kirin zane ew yanî mafê wî, mafê hêvî em dibêjin tedî ku awa em tarîf dikir Ha aslında serbest, ev tê serbest. yani tevgera serbest yani ev yek tê wê maneyê yani. Tevgereka azad em jê re dixwazin. Niha ev çalakî di vî warî de mesela çalakiyên tê kirin di vî warî de divê ev çalakî were kirin jî yani ev rêbaza ve têkoşînê ye. Ez dixwazim hinekî ew ê bibêjim yani wê têkoşîn yani tim dibêjim têkoşîn belkî divê axaftina xwe de me sed carî gotibe gota têkoşînê bi kar anîye lê ez di wê baweriyê de be ku ev yek yani ev gotin wê hê gelekî were kirin wê hê gelekî di devê Kurdan de be. Ji ber ku temam rêbazek tê terikandin lê hênê Kurdan ew tişta di dilê xwe de û azadiya dilê xwe de bi dest nexistiye. Heta ku wê bi dest bixin wê ev yek li De pêvajoyê bila bibe. yani şuna tepkileşişini de tüm dibêjim xebatên ji bo dawa Kurd û Kurdistanê. Yani ji bo doza Belê.
gelekî Xebat e. giştî kiriye herê. Ama Burhan em her çend behs bikin jî rastiyekî heye ji bo gerîlayên ku bi salan e tünel dikolîn li herêmê parastinê yên medyayê ji bo wan endezyar mühendîsên ku dron çêkirine, dron hilberandine, serê xwe pêîşandine ji bo wan pêvajoyekê nehêsan e ez di vê qenaetê de me. Çünkü Merî wextê tiştek çêdike mesela tu rojnamevanî tu nûçeyek çêkî hazir kî yan jî wekî tiştekî yani wekî dosyayekî tu bi şev roj bi ser bixebitî serê xwe ser bêjîşînî û ji nişkeva jê biçe yan jî tişt re bêjin vê dosyayê xirab bike dosyayekî nû li ser mijarekî nû bixebite elbet mirov diêşen. Yani nehêsan e. Em ji derva ve wextê şîrove dikin mecbûr in em hinek baldar bin. Em rêz û hirmet nîşanê wan şervanan bidin yên ku bi salan e xwe amade dikin, li ber xwe didin. Em mecbûr in hinek guh bidin rêxistina ku çek girtiye destê xwe û rêxistina ku çek berdide. Ez tenê wî dibêjim. Dibe ez hessas tevdigerim. Ya tamam ew tiştekî din e yani mesela lê eger mirov hinekî pêvajoyê bînin pêşavê xwe mesela ber çavana derbas bike tu Şeyx Belîdullah Nehrî tu ji wan yani belkî mirov negêje wê pêvajoyê lê ew tanzîmat û bi tanzîmatê vegerê dayê ji hevxistina mîrektiyên Kurdan û vir ve ye yani gelek qehremanên Kurd derketine. Yani bi sedan kes hene navê xwe li dîrokê nivîsandine bi herfên zêrîn nivîsandine. Ev mirov îro jî dijîn yani gerek mirov wisa jî lê binêre yani. Ev mirov wê hertim bijîn. Yani gava ku tu dibêje bijîşk Fuad tu gava ku tu qala ew ê dike bîst û pêncan û wê rabûna aliyê me jê re digote qiyam yani rabûn serhildana Şeyx Seîd û tu ji wê de were Dêrsimê hê beriya wê tabii gelek rabûnên serhildanên dinê hene yani gava ku tu li ew ê binêre tu li dîroka Kurdan binêre ev nav wê hertim hebin. Yani qehremanên bi vî rengî fedayî ew gotina fedayî misal vê derê bikarbînin ev fedayiyên bi vî rengî ku navê pêşmerge jî ji vê fedayîbûnê tê yani ew gotina pêşmerge ji vê fedayîbûnê tê ew fedayî wê hertim di nava Kurdan de hebin. Yani ev çek de were danîn jî wê ew hestê fedayîtiyê di nava Kurdan de hebe. Yani tiştekî dinê ye bedran gerek mirov tabii tu rêz û hurmetê ji wan re dibêje vertim heye wê di dîroka me de ev yek hebe wê li siberojê li dibistanên Kurdan ev dîrok ji wan re were xwendin yani wê ji wan re behsa agekê were kirin. Wê ji wan re behsa erenekê were kirin. Yani wê ev yekê wê hertim hebe wê weke ev kesê hene wê tu carî neyê ji bîr kirin. Lê tu gereke wê jî bizanibe dîrokek e ku gelekî yani em behsa sed salî dikin lêş sed salî wêdettir e yani gereke mirov wê jî bibêje yani Tabii tu ki ji Elîşêr tu maraton bigire mesela wan beriya dayî Komarê bû nedî. Elîşêr û Zerîfe xanin tu bigire ji beriya Komarê heta Dêrsimê tu vê navberê de tu lê dinêre mesela tu li Agiriyê dinêre ew wê destaneke pir mezin li wê derê heye. Qehremanên pir mezin hilberandîne yani ew îsyana Agiriyê. Tu bi vî çavê jî gereke mirov li vê yekê binêre yani li vê pêvajoyê binêre. Niha mesela em behsa pêdekê dikin, yênekê dikin. Qehremanên ew rihê fedayetî, rihê pêşmergeyî ku jê re dibêjin li başûr çi qasî ke derketiye îro dîroka wan tê vegotin li dibistanan li başûr li dibistanan behsa vî dîrokê tê kirin. Yani îro ew pêşmergeyên devîn ji wan re dibêjin û kesên ku êdî bi temem bûne
باسا وان هەواڵان دەکەن واناژی گەل ڕێبە دەبێژن یعنی ئەو یەک هەیە وێ هەرتم هەبێژی یعنی ez dixwazim ew ê bibêjim ku wê ev yek yanî tamam çek hate danîn û wê gerîla qehremantiya gerîla fedayî wê were ji bîrkirin tiştekî wisa tune ye yani. Ya mesele lehengî tenê bi têr ya têr nake. Dîroka Kurd û Kurdistanê jî çîrokên lehengiyê ne. Karakterên qehreman hene. Di pêvajoya me de jî ji zîndana Amedê heta niha bi hezaran leheng hene em dikarin navê hemûyan jî bijimêrin. Di mesela lehengiyê de problema me Kurdan tune ye. Sirf mirov li Rojavayê Kurdistanê têkoşîna li hember Daişê, têkoşîna li hember dewleta Tirkiye binêre hejmar bi hezaran e. Mazlûm Abdî Euro eşkere kir. Dibêje 13,000 şehîdê me çêbûne. Her şehîdekî, her gerîlayekî bi tena serê xwe çîrokek e. Çîroka romanan e, serpêhatiyên awerte nayê serê hemî însanan di serê wan re derbas bûne. Vana ne problemin ama îro dünya piçûk bîye. Haya însanan, haya dewletan pir zû ji hevdû çêdibe. Şert û mercên têkoşînê xebatê pir hêsan bûne. Merûv di nava 5 deqayan de dikare xwe bigîne hemî serokên cîhanê. Hem bi rêya medya sosyal, hem bi rêya şêwirmendî wan. Yani ne weke zemanê berê ye ew serhildanên me ê li Kurdistanê dema çêbûn haya dünyayê ji me tune bû. Milyon û nîv Ermenî hatin qetilkirin haya dünyayê jî çênebû. Çapêmenîkên bû, medya, televizyon tiştek tune bû. Di bêdengiyê de însan dihatin kuştin ama tiştek ku îro zora me dişe bi milyonan Kurd hene li Ewropayê em hemî jî zimanê wan dizanin. Mesela îro ez bixwazim ez dikarim Macron bibînim, dikarim Serokê Swîsre bibînim, dikarim hemî rêveberên dewletan bibînim. Ama çima nabînim? Çima nakevim nava fealiyetê? Çima em nakin derdê xwe nabêjin? Tişta zorê me çi ev e? Em tabii ki heqê me tune em vê dewdoza Ewqas mezin qedîm tije problem dayînin ser pişta gerîla û tenê ji wan hêvî bikin. Çima şer nakin? Çima dev ji çekan berdin? Elbet heqê me tune ye. Çünkü imkanên têkoşînê ê di destê me da ne Burhan? Ji ê gerîla pir zêdetir e. Ma gerîla bi tena bi sîlaha xwe tenê dikare li ber xwe bide. Wekî din çiş desta tê? Tenê dikare deng derbixe. Ama deng derxistin bi qasî xwe derxist. Gerîla erka xwe bi temamî bi cîhanî ji xwe zêdetir bi cîhanî. Armanca gerîla çi bû? Dewdoza Kurd û Kurdistanê bixe rojeva cîhanê sîlah biteqîne. Yani em hene. Em hene. Tabii ki em hene ama em nikarin bi çek û sîlah bi temamî dewletên derdora xwe têk bibin. Ama îro ez dibêjim qey ji gerîla zêdetir wezîfe dikeve ser pişta însanên ku xwezana dihesibînin, rojnameger dihesibînin, dîplomat dihesibînin, ziman dizanin, ê ku îdia dikin dünya dîtine, dîrok xwendine. Îjar werhêsan e Burhan. Mesela bifikire em mafdarin, em netewin, em milletin interneta Burhan çû gelo. Mesela em mafdarin. Ama dîsa jî dewleta Tirkiye digel ku ew qasan neheqe dikare ji me zêdetir bixebite. Dikare êrişê ser me bike. Dikare me neheq bike. Çawa mümkün e? Tişta zorê me çi ev e? Burhan interneta te çû yan tu yê car diwerî çawa çêbû? Baş e niha Burhan car diktê. Hevano mesela me Nehatim dibîne newse em erê dibînim. ez tê bêtir. Tamam pir baş e. İja nizanim dengê me hat de yani şert û mercên ku em nav dane Nam nebîs biborîne. yani tiştek ku dixwazim bibêjim heqê me tune ye û însanên mîna min û te rojnameger, dîplomat, însanê ku îdia dikin ku dünya geriyane her tiştî zanin dîrok xwendine heqê wan tune ye. Vê meseleya qedîm dewdoza Kurd û Kurdistanê bihêlin ser pişta gerîla bi tenê. Gerîla erka xwe bi cîhanî, wezîfe xwe bi cîhanî deng derxist bi çeka xwe bi sîlaha xwe. Ama êdî
em nikarin jê re bêjin dewam bike çünkü êdî xwe tekrar dike hevûdû tekrar dike tu lê dixî dijminî kûr dibe ew li te dixe dijminî kûr dibe kîn û nefret her ku diçe zêdetir dibe ji bo dawî merov li vê meselê bîne û rêbaza tekoşînê biguherîne ji ber vê ez tiştekî pir rast dibînim yani dibe merov tevgera xwe biguherîne çünkü eynî tevger wextê hevûdû yani xwe dubare kir pir bi kêr nayê îşar karakterên بدل tekoşînê بدل وصل diguhere دقيت التخيا وصل دقيت قالك زيادة بوي بأوايكي زيد تشتكي كت مدري ka tu biaxife دقيم شاوي انها دقيم باشا dengê te pir baş e تمام يعني طبعا هناك يعني قبلكم الفيديو هناك رون طبعا اوامر يعني مطلقة وقال لك مدحية جيريلا الراهبة جبتك وشي الراهبة تشتكي ديني ابناوي واتيجكو اوي اف çekberdan davi li propagandaya çekdarî bîne. Yani propagandaya çekdarî çi ye? Rêbazek e. Tu hênî beriya wê dema Che Guevara'da Che Guevara jî hinekî li ser wê rawestiyaye. Di dema hinê wê pêvajoya ew ê de ez dibêjim li Bolîvyayê li ser wê hatiye rawestîn. Vê dawiye li Tirkiyeyê mesela li ser wê Mahîr Çayan nivîsandiye mesela ew heye me li SBB heye. Eee, yani komên propagandaya çekdarî afirandina wan hînê Deniz Gezmişan axiviye. Yani ev rêbazek e. Ev dikare di demeke din de dîsa weke rêbaz ji bo têkoşînekê were bikaranîn. An jî ev rêbaz sib dikare li devereke dinê ya Kurdistanê bibe rêbaz tabi li gorî şert û mercan em vêyekê naxwazin lê ev rêbazek e yani ez ew ê bibêjim wê gerek mirov ew xasî tamam methê wê pesindanîn dayîna wê tiştek e ew mirov gelekî xelavê bike lê gerek e mirov bielime wê yekê jî yanî fêr bibe ku ev dîrok bû yanî bû dîrok ji Kurdan re yanî ev tu nikare her tim vê rêbazê bi kar bîne yani îro te qalavê kir cîhan guherî li gorî vê guherînê jî xwe guherandineke di vê doza Kurdan de lazim e û niha jî wextê wê ye yanî gava ku Birêz Öcalan ev bang kir û pêve binê wê jî dagirt yanî got çima em vê rêbazê naterîkin diviya bû me hêz zû de yani ev yeke terikan diba di salên nodî de lê em giş zanin dewleta Tirk nihişt yanî bahsa nodîstiyan dikin divê derê pêvajoyeke darbeyek hat mekanîzmaya darbeyê dibêje Rêber Öcalan li wê derê ewek heye yani darbe mekanî bi Tirkî jê re dibêjin ew yek heye yani li Tirkiye ev gelek caran pêk hatiye yani îro jî mesela gava ku tê bîra te Türkeş nexweş ket û pêve li ser medyaya parvekirina civakî dîsa ev yek hate gotin yani tiştek alî serî wî yani dewleta Kur tiştek alî serê Bahçeli an jî Sarı Süreyya Önder mirov dikare bi heman rengî binirxîne yani ev mekanîzmaya ku darbeyê li vê pêvajoyê bike her tim li Tirkiyeyê heye îro jî heye lê îro ne ew qasî xurt e weke salên berî îro pêvajo dikare bi vê awayê ku rêberê gelê Kurd eşkere kiriye yani daniye holê bi vî awayê dikare bi pêş bikeve mirov vê yekê dibîne yani îro ji di şert û mercên cîhanê bi taybetî şert û mercên rojhilata navîn ji vê yekê re gelekî müsait in yani me got rojhilata navîn ev daxwaza ku ji Rojavayê Kurdistanê wisa bilind bû xwe rêveberîna Kurdan li rojhilat li gelek deveran hata axivîn yani hinek ew çapemeniya Ereb heye wisa hinekî çapemeniya Ereb jê dibêjim lê ez bi zimanê dinê lê dinêrim taybetî bi îngilîzî lê dinêrim vana di ewa Tirkiyeyê tî vedibêjin ew mefhûma ku wê zirarê bide tahakkuma li ser Kurdan ya li Tirkiyeyê yani ku wê rojava
ji Tirkiyeyê re bibe mînak yani ji Kurdên Tirkiyeyê re bibe mînak. Tabii bi vî çavê ew lê dinêrin. Yani hinekî jî ev dîtina gelek Tirkan ew. Hı hı. Tirkên spî ji wan re dibêjim taybetî. Di nava wan de gelek kesene ku vê yekê dibêjin. Ez ê lîberal ji nava wan ve diqetim. Lewra lîberal bi doza çareseriyê re ne yani. Nav ew Tirkên spî de Tirkên spî tên tarîf kirin. Li Tirkiyeyê gotineke vê rengî heye ji wan re tê gotin. Lê ewek heye yani tu gava ku lê dinêre li şert û mercên Tirkiyeyê dinêre. Li şert û mercên rojhilata navîn dinêre. Ev yek dikare pêk were. Yani gelekî müsait e ji vê yekê re. Lê tabii civaka Kurd û rewşa Kurdan a îro ya li Tirkiyeyê û Xênî Kurdistanê ez dibêjim Tirkiyeyê. Gava ku ez dibêjim li Tirkiyeyê ez Kurdistanê jê vedixetînim yani Bakur jê vedixetînim. Lewra li Tirkiyeyê gelek li Stenbolê gelek Kurd hene li Egeyê gelek Kurd hene me berê behsa wan kiribû. Ev yek niha di devê gelek kesan de ye. Yani çareseriya li Tirkiyeyê an jî daxwaza li Tirkiyeyê wê ne mîna Rojava be. Yani bi wê gotinê ez bibêjim wê Rojava ji Tirkiyeyê re nebe mînak. Li Tirkiyeyê şert û mercên li gorî şert û mercên Tirkiyeyê wê daxwazê Kurdan hebe. Yani ev tiştekî dinê ye gerek em roj du cuda bike. Bura em hinek basa Rojavayê Kurdistanê bikin tu Ya pêşeroj me got Stenbolê li Stenbolê axrebayên me hebûn. Wana gelekî artêşek li serê wan re derbas bû. Gelekî tirsiyabûn vê demê de li Stenbolê jî ew jî tiştekî gelekî yani di hefteya borî de nizam te hinekî medya Tirkiyeyê nêrê tiştên ecêb tê gotin li ser erdhejê Bedra. Yani erdhej weke di mirina de erdhejê de weke qedera wan mirovan tê dîtin. Yani büyü awayî jî heta mirov hinek weke mirov derketine wanê ku teke li serê xwe kirine wana dibêjin yani tiştekî normal e qedera însanê falan bêvan. Yani büyü awayî de gelek tiştên ecêb li wê derê hebûn bixwaz qala vê yekê bikim ez wan bibêjim bira tabii li xwe mixatebin li Stenbolê jiyana Stenbolê niha weke gelek deverên Stenbolê hene. Yani ji bo xaniyê wan dibêjin tabût. Yani jiyana Stenbolê jiyana tabûtan de. Li ser medya çarvekiran civakî nava Kurdan de me ev gotin bihîst. Yani mixwend yani rastiya wê yekê heye. Tabii gerek herkes li xwe mixatebe ji bo erdhejê lewra ewek heye yani bîna wê tê yani wisa pejna wê tê yani. Bûye awayî tê vegotin rastiyê de lê bi her awayî gerek mirov ji vê yekê re amade be û tidê neqedere yani. em hinek basa Rojavayê Kurdistanê bikin mesela tu dibêjî Pekireke. erdhejê berfireh he erdhej gelo bixwe çêbiye xwezayî çêbiye yan hatiye pêkanîn jaliyên hêzên derve ve ew jî tê nîqaşkirin pir Böyle ew gelekî tiştekî ew jî ecêb yani. ew jî mümkün e. Yani dibêjin topek yani teknolojiyeke ji bo vê yekê tê vegotin yani teknolojiya ku ji jor ve tu metalekî berdide li cihekî dikeve çiqasî ji jor ve were ew xwasî tesîra wê zêde dibe û erdhejê bi xwe re çêdike. Pir Dibêjin tiştê ewek kevna ve erdhejê topek heye de nizam ew top dîtiye resmê wê daha tê de weşandin Sovyetê bi pêşxistiye topa ku ewa wê namliya wê di erdê de ye. Ji wê derê dibêjin top tê berdan û ew top li ew qelşan dikeve qelşên erdê dikeve û li wê derê jî ew tê erdhejê çê dike erdhejê xetên yani bûye fayl awayê belê xetê fayl li ser wan çê tê yani bûye awayê gelek tiştê gotin yani lê ji vêya zêdetir gerek mirov yekê zanibe welatê me welatekî erdhejê ye û gerek mirov tedbîr be yani. em ê rojekê din berfirehî besa erdhejê bikin Baş hêvî baş tim çê nebe aniha erdheja me li Rojavayê Kurdistanê ye berê wê erdhejek çêkiriye yani. piştî buran piştî vê konferansa netewî wextê pêk hat hetêşe aciz bû êdî hêçire bi sera bi tena serê xwe aciz bîye Ya bi ez ciddi nabînim wê yekê ya. ama mesele çi ye anha hetêşe bi Sûriye Millî Ordusu reketiye nava hereketê
dibin navê bendava tişinê de êrişê Rojavayê Kurdistanê dikin qenebe xwe hazir dikin. Ez ana nabêjim şer dest pê kiriye ama dewleta Tirkiye rehet nasekine. Dixwazim biceribînin. Hêza Qesedê dixwazim biceribînin. Gelo ew ê bikaribin bi ser bikevin, nikarin bi ser bikevin. Ji ber ku ji hewa ve aniha dewleta Tirkiye hem ji ber pêvajiyê hem ji ber şertên din nikare êrişê Rojavayê Kurdistanê bike ji hewa ve. Agirbestek jî heye ama li ser erdê xwe dûr digire ama çeteyên girêdayî xwe dixe nava hereketê mîne ku haye wî jê tune be. Sömû Heteşê xistiye nava hereketê êrişê ser bendava tiştê dikin. Çima hincet ew e, bahane ew e ku bendava tişinê aydê temamê Sûriyeyê ye. Baş e? Yani Dixwazim ewlehiya wê gerek destekê de be. Ev daha guftuguyeke vî rengî hebû yani piştî şer ev dest pê kirê. Yani wekî ewle ama bike. ez dibêjim tamamen hincetê bahane ye. Hedefa wan pêşî ceribandina quwetên Sûriya Demokratîk e. Diceribînin ka hêza wan çi qas heye. Ya Eger çavê wan bibire êrişê Rojava dikin. ez bawer nakim yani tiştekî dinê jî yani êrişkirina Heteşê eger bi Semawur navê çi bû? Bi ew Millî Evet. Sûrî bi Artêşa Sûriya Çeteyên Tirk bêjin. beş çeteyê Tirkerê. Tevî wan jare êrişî ew ê bike, êrişî Rojava bike. Yani hemexeyeke gelekî mezin ji vê yekê re divê. Yani gereke Heteşê rêvebêr Heteşê ew qasî ehmeq bin ku vê yekê bixwazin yani. Yani tabii niha gaweke mirov bekî mecbûr werin hiştin yani Tirkiye bawayekî wan tehdît bike bi wî rengî bikevin Rojava lê ew zanin ku wê yani derbeke gelekî mezin li wan keve û vê îktidara ku niha dest xistine bi vî awayî bi vê hêza xwe ya biçûk ev îktidara dest xistine wê ji Hı destê hı. wan here. Yani di nava wan de wê mirovên baqil hebin wê vê yekê bifikirin. Ha Burhan bana Ez nasekirimin. hêvî dikim ku hebin yani. Ya tiştekî Ne dê ne. dihate ew ê bihîst û wezîrekî wan hate girtin. Navê ji bîr kir. E Li Emanê bû. Li Ürdünê bû. Ürdün. rast ji bo hevdît nana wezîr nebû fermandarekî Fermandarê wanê erê di ew ê de di wezareta parastinê de. Hı. Eee, Tiştekî yanî Heteşe bi vê çapa xwe yani çawa bikaribe ew qasî hêzeke weke Rojava ku hêzeke Kurdana hevgirtî heye niha yani Kurd ne tenê êdî yani qesede êdî ne tenê qesede ye. Qesede weke berê ku Ama çawa Burhan bakur bû îro ji insan qesede ya tiştekî dinê heye vê derê ez dixwazim bê hinekî wisa bînim rojevê yani Kurdên Rojava berê bi tenê bûn dikarim mirov bibêjim piştre bakur li wan zêde bû yani hêzekî ji bakur ji wan re çû bê ji Kurdên bakur. Îro hêzeke mezin ji başûr heye. Yani ew hevgirtina Kurdan wê nehêle ku Rojava wisa tenê xwe li wê derê were hiştin û Heteşe rabe ji wê derê ji tişînî û êrişî wê bike. sırf Yani ew ev jî Burhan yani hate ez hêzên dorê yani dorê ez weke çavtirsendineke Kurdan ev yek ji min re tê yani weke Kurd yani ji heqê xwe nexwazin lê em wê Heteşe were êrişî we bike. Niha ev weke ku wisa çavtirsandineke propagandaya psikolojik be ev vî tu awayî bêjî blöf ez dikin blöf. dixwînim. Yani tu li evê dinê re yani yek Kurd ne bi tenê ne li yek devletê Yekbûyîna Amerîkayê heye. Hêza wan li Rojava heye wê Heteşê çawa vê êrişî vê derê bike. Wê Sırf çawa ew jî Burhan bikaribe nere. Fransa li aliyekî dinê destekeke pir mezin dide Kurdan di warê xwe rêvebirinê de. Kuvvetên Sûriya Demokratîk qesede alîgirekî mühim ê hêzên hevpeymanî ye. Ev tê çi mane? Tê wê maneyê ku qesede perçeyekî artêşa Menê Fransayê ye. Tê wê maneyê ku qesede perçeyekî artêşa Amerîkayê ye. Yani tu êrişî qesedê bikî mîne ku tu êrişî artêşa Amerîkayê bikî. Çünkü vana hemî mîne hevin.
Yani mina hêzên NATO çawa nava hevdane, ew jî hêzên hevpeymanî tiştekî wisa ye. Ji ber vê mesele ne tirsame ye. Mesela tu dibêjî ya nava wana da însanê baqil Na tune ne. Eger na nava wan da ya na wê ew henib yani wê çawa wê eger bixwazin hetêşî ji holê rabikin, Hı. eger ev plan hebe tamam. Yani ne dûrî aqila ye. Ku ev yek Belkî hebe. dixwazin heteşê bidin têkbirin û temamê Sûriyê bixin kontrola Qesê de jî em nizanin. Na ya bi wî awayî gerek e mirov xwe nexapîne ya bi yekê be. Yani Kurd daxwaza Kurdan yani Kurd dikarin bi hêsaniya Sûriyeyê bi rêve bibin ji heteşê 10 qatî 20 qatî baştir dikarin bi rêve bibin. Lê ev dijminatiyeke gelekî mezin û netewperestiyeke gelekî mezin a Ereb çêdike. Yani hingê gerek tu mirovê jî bizanibe cîhana Ereb û wê ji Kurdan ne razî bin. Yani cîhaneke Ereb heye di daxuyaniya heteşê de ew hebû. Yani nasnameya Ereba Sûriyeyê ji holê rake dibêje. Yani ew Arab ji xwe re Arab rasî dizanin. Zebûra mîna zemanê berê min e. ya ez Arab nab Xwedê ne divê bawerî deme ya. Yani mesela tu qala Arabên İsraîlê bike tişteke yani bi mesela bi destekeke mezin yani ne tenê Kurd yani gereke rêveberiyeke wisa hebe ku bişibe ya rêveberiya Bakurê Sûriyeyê yani bûye awayî gereke mirov lê binêre. Têdikêje çi dibêjim? Wil serî gereke Kurd tune bin yani. Kurd netewperestiyê gelekî mezin çê dike ez di wê baweriyê de me. Ez ji ber çapemeniya wan dixwînim ez vê yekê dibînim yani çapemeniya wan de. Tamam ji ber Amerîka Dewletê Yekbûna Amerîkayê ji ber Yekîtiya Ewropayê ji ber hebûna hêza wê ya ku xwe wisa weke mînakeke pe çawa bêjim weke mînakeke zanîna pevçûnê zanîna şer xwe nîşan daye qesede gerek e mirov vî rengî bibîne ji ber wê yani ji ber ku bûye mînak mînaka têkoşîneke li hemberî wan çeteyan ji ber wê ye ku ev hêzên cîhanî û qasî piştgiriyê didin yani em behsa koalîsyona neteweyî dikin nav neteweyî dikin ji ber vê yekê yani piştgiriyê didin qesedê yani heta ku ev yek hebe ev hêz hebe û yani gerek e mirov tiştekî din jî zêde bike eger bibêjin hêza qesedî îro 100,000 be siber rojê eger heteşe bikeve nava tiştekî bi vî rengî wê du qat bibe vê hêza qesedê wê sê qat bibe. Yani ew rih bi Kurdan re heye. Yani ew rih bi wan mirovan re heye yani wê wê xwe baştir bihêz bikin. Ji ber wê yekê ez dibêjim yani di asteke gelekî bilind de heteşe li dijî vê yekê derket da ku Kurd ji daxwazê xwe hinekî dakeve. Yani ne federasyon be bila muxtariyet be. Yani ne bila Kurdî ne li hemî derê Sûriyeyê were bibe zimanê perwerdeyê bila tenê li van falan bajaran bibe perwerde. Yani bi wî awayî ji bo sînorkirina bi sînorkirina daxwazên Kurdan di wisa da asteke bilind de heteşe an jî Tirkiye li dijî vê yekê derdikeve. Yani Tirkiye dixwaze ku jê re nebe mînak yani kes mînak çawa mînak yani siberojê mirov rabin bibêjin li başûr ew perwerde bi vî rengî tê dayîn çima li bakur bi vî rengî nayê dayîn. Bi wî awayî gereke mirov li Tirkiyeyê jî binêre yani da asta herî bilind de li dij derdikevin da ku Kurd ji daxwazayê xwe werin xwarê. Ez wisa dibînim yani wekî dinê jî ez niha mantiqekî di vê daxuyanî de nabînim yani. Di van daxuyaniyan de nabînim. mesele sırf daxuyanî nine. Ev însan bawekî pratik ketine nava hereketê. Ji aliyê çekdarî ve xwe amade dikin. Êrişê bendava têşînê dikin. Belê. Êrişê Rojavayê Kurdistanê dikin. Niha destê Carekê kirin bi dehan caran kirin yani bersiva wan hate dayîn yani. tamam. Ez Niha yani ji ber wê ez dibêjim mantiqê vê yekê ez fehm nakim yani tenê ji vî alî ve ji aliyê psikolojîk ve vê yekê dibînim ve van daxuyaniyan wisa bi tundiyeke di vê radeyê de bi tundiyeke di vê asteyê de wisa niha dane. tu mantiqî difikirî.
niha ev însan eger Dışarıda mantık ne? Öyle. ev însan eger Baba. mantık cem wan hebiya di sala 2025 de ranedibûn li gorî 1600-1500 sal berê tev nedigeriyan. Çünkü ji xwe re dibêjin selefîst. Selef çi ye? Vedigerin selefê. Dewra 1500 sal berê. Şert û mercê wê derê çawa biye wekê wê demê dixwazin bijîn. Ev ji bo Ya wan talîmat e. ya of. Tiştekî dirê yani sürle Tu mantıqî difikrî. Mantık tune ye. Eştera dibêjin mantık hebiya mehek du meh piştî hatina ser desthilatariyê tu ranabî êrişî elewiya nakî komku jî pêk nayîn. Mantık tune ye. Mantık hebiya te dikarî bû ji dewra basîyan tecrübe derbixista ya te o Kurd ne Alevîne û yani hêza Kurdan yani ez ew ê bêjim niha beriya çend rojan bû min ez nûçeyek nabêjim xwend. dikarin êrişê Kurda bikin. Êriş dikin ama tek diçin. Sedî set. Yani firqa wan Daişê Yani belê wê Kurd van têk kar bibin ya. nehe bê rawestan ew çeteyên Sumo ên girêdayî dewleta Tirkiye bi piştgiriya dewleta Tirkiye êrişên Rojavayê Kurdistanê dikin di Reşayê de. Min bi destxistin ew jî di encama peymanekî de. Yani wekî din pêş neketine. Yani ez nabêjim dikarin. Mesele ne ew e? Mesele ez dibêjim merov bawerî bi wan neyne, bawerî bi peymanê wan neyne. Hemî dehfikin, xefikin, dek û dolabin. Burhan saeta me tijî bû Belê. em çi bikin em dawî lê bînin? Ez dixwazim tiştekî dirê jî bêjim li ser vê yekê Karî bêje. yani ev pêvajo cesareta Kurdan du qat kiriye, sê qat kiriye. Ji xwe cesareteke namdar li cem Kurdan heye. Hem ji aliyê şer ve hem jî ji aliyê mervantiyê ve mirovatiyê ve ji gelekî methê wê hatiye kirin, methê Kurdan hatiye kirin vê cesareta Kurdan hatiye kirin. Lê gerek mirov tiştekî hişyar be yek gava ku mirov li medyaya Tirkiyeyê nêrî li muqabilê wê medyaya Kurd binêrin yani haletî ruhiyeya Tirkiyeyê û haletî ruhiyeya Kurdan ne weke hevdû ye. Yani mirov xwe bi medyaya Tirk nexapîne. Du ez ew ê dibînim yani tamam îroj wisa kelecaneke gelekî mezin heye bi hêcan wisa pîrozkirina vê yekîtiya Kurdan heye. Ji bo ev yekîtî xirab nebe gerek tedbîr weregirtin. Tedbîrê wê jî ji aliyê pêşxistina têkeliyan be. Yani ji bi pêşxistina têkeliyan re derbas dibe. Ev têkeliyên aborî dibe, têkeliyên civakî dibe. Yani ciwanên bakur divê biçin ciwanên başûr bibînin, ciwanên başûr herin ciwanên Rojava bibînin, Rojava here ew ê xwe bibîne di aliyê ji her aliyê ve van têkeliyên xwe xurt bikin yani civînên ciwanan pêk werin yani berê pêk hatin di pêvajiyekê de civînên jinan pêk werin di vî warî de yani ev têkeliyên civakî hunermendan mesela dikarin roleke gelekî mezin bilîzin hunermend di vê pêvajoyê de bi vî awayî ew têkeliyên xwe yani tenê li ser siyasetê neyê hiştin ew têkelî çi xwasî civakî bibe vê yekîtiya Kurdan wê ew xwasî nêzîkbûna Kurdana hevdû ji ber ku sînor di nava wan de hatiye çêkirin ev bi salan e kur ji hevdû dûr ketine lê ev pêvajo dikare wan nêzîktirê hevdû bike. Nêzîkbûna Kurdan wê bihêle ku ew yekîtiya ku di dilê her Kurdî de ye pêk were. Yani ez di wê baweriyê de me gerek ji vî alî ve mirov hesas be. Tabii ne weke şîretekê lê ez bi dubareyî dixwazim ew ê bibêjim gava ku Kurd gelekî siyasî ne gelekî ew ê wan hene yani çawa bêjim bîr û baweriya wan nirxandina wana di tiştên siyasî gelekî pêşketiye. Ji ber ku ez ser medyaya parvekirina civakî gelekî dibînim divê bi temkîn jî nêzîkî Tirkan bibin. Yani ew gotinên nexweş ji Tirkan re neyê kirin. Yani gelekî ew bûye pîs bûye medyaya parvekirina civakî ji vî alî ve. Yani yekî ji mirov xeber da mirov tabii
برسوا خود ده تشتكي دنيا از نخوزم و ببيشم يعني برسد داين تشتكي دنيا اللي مرو خو نخ و استا خو نزم نكه و يعني مرو بزان بكو ام gelekî pere bijîn û vana wê cîranên me bin wê vana hevalên me bin wê li Tamam Burhan. dersxaneyan be. Kısmi Çüce Mazlum Abdi iştara bibêjin terörist elebaşıyla görüşmeye gitti. Tuna bir terörist bavê we. Yani ew tiştekî dinê ye. Ez rojekê li rojnameyê bûm, li birûxaneya rojnameyê telefon dikirin ji me re xeber didan. Yani wisa ew cêrên nexweş dikirin ji me re tehdît dikirin wekî dinê falan bêvan. Neyse ez radijim telefonê yek xeberan dide. Ez jî li der û dora xwe dinêrim hevalên jin hene hevalên dinê hene falan bêvan. Tabii mirov xwe nagire lo bi awayekî tê bi Tirkiye xeber de min jî bi Tirkiye jî yani min jî aynî gotinê wî lê vegerand ez wisa bibêjim yani. Hevalên dinê hatin cem yani wisa hatin ji min re gotin ya tu çima seviya xwe dazînin li vê birûxaneyê van gotinên nexweş neke falan bêvan û Haydar Geçilmez hebû. Navekî girîng bû yani di çapemeniya Kurd de heta di siyaseta Kurd de ez wisa bibêjim. Hat di guhêmê de got aferin tu çê xweş kirî kî te xeberan dide tu jî wan xeberan yani bu away ev tiştekî dinê ye tabii ev ez ê dixwazim bibêjim yani mirov tabii bersiva xwe dide lê mirov asta xwe nexe ez wê bibêjim yani tabii ji şîretê zêdetir ez dibêjim weke pêşniyareke ji hevalan re bibêjim. Narast e. Li tu derekî divê mirov hastiyê xwe danexîne. Mühîm e. Ez jî divê qenaetê de me ku dewleta Tirkiye di zorê de ye pir dixwaze êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike, pir dixwaze pergala heyî serûbin bike ji holê rake, pir dixwaze şîretê li Heteşê bike yan jî fitne fesadî Heteşê berde ser Rojavayê Kurdistanê. Lê pêvajoya li Tirkiye xirab dibe wê demê. Projeya ku hatiye destpêkirin temamî serûbin dibe. Partiya Karkerên Kurdistanê encama kongreya xwe wê xirab bike. Ew ê li hev necive. Ew ê biryarê xwe di ber çavara derbas bike. Wê demê Tirkiye pir dikeve zorê ji ber vê ez bawer nakim aniha qasî ku tu dibêjî eger mantiq li cem dewleta Tirkiye hebe di proje êrişa ser Rojavayê Kurdistanê de cî nagire. Ez jî divê qenetê de me. Ama mantiq çi ne? Mantiq hebiye Burhan. Gotin gotinê vetiye mantiq hebiye. Dema ku Daişê êrişê ser Kurdan kir li Rojava dewleta Tirkiye wê li cem Kurdan cî bigirta wê demê dikarîbû dostaniyekî demdirêj qezenç bikir ama mantiq tune. Mantiq hebiye êrişê Kurdan nedikir. Mantiq hebiye ittifaq çê dikir bi Kurdan re ya. Mantiq tune. Belê ez biterame. Belê. Yani ayê de wisa difikirim. Tamam. Baş e. Gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te. Spas dikim Bedran. Spas dikim kêfxweş. Kengê bixwazî em hema kanalê gelekî kêfxweş e wisa bi vê axaftinê. Ez te silav dikim temaşevaran silav dikim. Gelekî spasî wan dikim me temaşe kirine. Hevanno hûn jî here bin mala wê ava di demên pêşme de ez dê ji vir û pê ve her roj weşana xwe bidomînim. Tabî plan û projeyê me cuda jî hene. Em ê bernameyên dîrokî çê bikin. Hadê ji were silav serkeftin dem baş. Dem baş.